Hîn jî Tirkiyeyê bi meseleya hilbijartinên şaredariyan li Rojavayê Kurdistanê ku wê çê bibana, çê nebûn. Ji bo meha heştan hatine paşxistin lê di rojeva Tirkiyeyê de ye berpirsên Tirk, partiyên Tirk li ser wê yekê diaxifin dibêjin ew hilbijartin nabe çê bibin. Yek ji serokê wan partiyan partiya MHP ye, Devlet Bahçelî ye, partiyeke li dijî Kurdan e. Di derbarê hilbijartinên xwecihiyên Rojavayê Kurdistanê de axifî got, eger hilbijartin çê bibin wê metirsiyeke mezin, xetereke mezin li ser ewlekariya Tirkiyê çê bikin. Bahçelî ew hilbijartin weke projeyeke împeryalîst ku dixwaze Sûriyê parçe bike bi nav kir û hişyarî da got, armanca sereke yan wan hilbijartinan xerabkirina ewlekariya Tirkiyê ye. Bahçelî îro di civîna partiya xwe de li parlemanê axifî, di axaftina xwe de got ew spasiya wezîrê navxwe yê Tirkiyê jî dike ku qeyûmek danî şaredariya Colemêrgê. Bölücü terör örgütünün Amerika Birleşik Devletleri desteğiyle. Hilbijartinên ku rêxistina terorîst ragihand û dixwaze bi piştgiriya Amerîkayê bike, divê bi temamî ji rojevê bê derxistin û careke din nebe mijara niqaşê jî. Em bi her awayî li dijî parçebûn, dabeşbûn û belavbûna Komara Ereb a Sûriyê ne. Em rêzê li hebûna siyasî û yekparçeyiya wî welatî digirin. Em hêvî dikin hemû welat jî rêzê lê bigirin. Li ser Komara Ereb a Sûriye emeliyatkirin, lîstina bi sîstema wê ya îdarî û qaş û hewlên demokratîk ji bo avakirina zemînekî rewa ji bo rêxistina terorê, ji bo Tirkiyê sedemeke mafdar a operasyonê ye. Temaşekirina vê xiyanetê weke ku mirov welatê Tirkiyê û miletê Tirkiyê ber bi karesatê ve bibe. Asayîşê di operasyonekê de li gundewarên Dêrezorê endamekî mezin yê DAIŞ'ê girt. Li gorî daxuyaniya Asayîşa Rojavayê Kurdistanê kesê ku hatiye girtin li dijî wan û li dijî hêzên Sûriya Demokratîk beşdarî gelek êrişên terorîstî bûye. Bi girtina wî re Asayîşê dest danî ser hejmarek çek, teqemenî û dokumentan. Niha lêpirsîn li gel wî tê kirin, piştre wê wî radestî dadgehê bikin. Li Hesekê û li gundewarê Hesekê yek tekane parêzgeha Rojavayê Kurdistanê ye rêveberiya xweser ji nîvê gulana derbasbûyî ve dest bi belavkirina mazotê kiriye. Mazot wê li hemû xelkê bajêr û gundewarê bajêr were belavkirin. Tê çaverêkirin ku li parêzgeha Hesekê 425 hezar malbat mazotê bistînin. Rêveberî dibêje, sedema derengketina belavkirina mazotê li ser xelkê êrişên Tirkiyê bûn li ser navçeyê. Li Hesekê û gundewarê wî bajarê Cizîra Rojavayê Kurdistanê Rêveberiya Xweser ragihandiye ku wê dest bi dabeşkirina mazota germkirinê kiriye. Rêveberiya Sûtemeniyê ya Hesekê ragihandiye wan ji nîvê gulana borî ve dest bi dabeşkirina mazota germkirinê kiriye. Me ji 15 meha Gulanê ve dest bi dabeşkirina mazota germkirinê kiriye. Dabeşkirin bi rêya kartên leyzerî yên sala par tên kirin. Em kartê aktîv dikin bi hevahengî di navbera nahiye û komîna de. Aniha em li navçeya Bakurê Kelasê dabeş dikin, li navçeya Başûr jî li Xwêran. Bi gotina berpirsên beşê germkirinê, proseya dabeşkirinê wê hemû navçeyên bajar û gundewarê Hesekê li xwe bigire. Gihiştiye derdora 3000 kartê me aktîv kiriye û me li ser 2000 kartê jî dabeş kiriye. Qebareya terxankirinê ji bo her malbatekê 300 lître mazot e. Bi nirxê 1200 lîreyên Sûrî ji bo welatiyan. Rêveberiya Giştî ya Petrol û Sûtemeniyê ji nêzîka du heftiyan ve dest bi dabeşkirina mazota germkirinê kiriye. Bi qebareya 300 letreyê ji bo her malbatekê bi nirxê heft sentên Amerîkî ji bo her lîtreyekê. Li ser asta Kantona Cizîrê biryar e 425 hezar malbat mazotê werbigirin. Rêveberiya Xweser sedema derengketina dabeşkirinê jî vegerandiye êrîşên Tirkiyê li ser navçeyên Rojavayê Kurdistanê.